بزابên paqijkirinê li wîlayetên New York û New Jersey berdewam in. Li heftiyaborî bahûza êda li wîlayeta Louisiana dabû û milyûneha kes bê elektrîk hêlan ku wa heye bû demê heftiyan vekêşet. Fermandarê wîlayeta Louisiana dibêje tên piştî 16 salan ji bahûza Katrîna ya sala 2005 hikûmeta federal 14.5 milyar dolar xerc kirbûn bo avakirina sîstemê bendavên parastinê da rewş ji xirabtir nebit. Serok Joe Biden li roja îniyê seredana Louisiana kirbû da li ser ziyanan rawestit. حتا نها 100 ملیون دلار وک آلیکاریا راستوخو بو خلک لویزیانا پیشکش کرنه 500 دلار کتنت حساب نواندا دا کو سردریه دیگل روشا آوارته بکن شارەزایên jîngehê pêşbîniya bahûzên xurtir û zêdetir dikin digel berdewamiya gerimbûna ava kîşweran. Cedric Richmond şîretvanê here bilindê serokî daxwaza kirdarekê derbarê jîngehê kir. bahûzên her 100 salan carekê dihatin niha her 2 salan carekê tên bihêstir û mezintir û wêrankariyek zortir çêdike eger em temaşayê New York, New Jersey û Pennsylvania bikin divê ku xelk bizanîtin guherîna jîngehê çêdibe ku em dê nava qanûnên xwe da çareser bikin. Lê divî demî da bi milyûneha kes bê elektrîkin û tiştekî asayiya rêzên dirêj li berdem panzîxana bête dîtin ku jenerêter jê derê bitinê bo elektrîkê bû gelek malan. Sînatorê Wîlayeta Louisiana Bill Cassidy pesna bersivdana hikûmeta federal da lê gote bernameyê This Week ya kanala ABC wîlayeta wî pêdivî bi alîkariyeka zortir e. Şerîkên me yên federal wê derê bûn. Ez pesin û spasiya wan dikim. Lê me pêdivî bi gaz û elektrîk û xaniyan heye. Piştîngê me pêdivî bi pejrandina qanûna jîngehê heye. Li aliyekê dî were bêje xelkê dê rewş baş be lê heta 29 mehê elektrîk nabe. Bahûza êda piştî li Louisiana keftî berew bakur veçû û egera kuştina bikêmî ve 49 kesan gelek ji wan ji ber bilimbûna avê li New York û New Jersey û Pennsylvania. Li devera Manville ya New Jersey paşmayî têne helgirtin û bawer nakin çi ziyaneka mezin vê bahûzê li dîvxû hêla. Manville vî demîdatek şêliye gelek kesên zîrey li vê derê dijîn û her yê dixwazît alîkariya kesê dî bike. Lê em nizanîn ev çawa çêbû her ji nişkave bû. Zabşah dibêje di bazirganên kirîn û firûtina xaniyan gotbûnê wa heye avahî bikevne berme tirsiya afrabûnê lê bawer nakin ev çêbit. Lêbtinê piştî 8 mehan bahûza êda bi ser bajêrî da hat. Ew dibêjit bahûzê otomobîlên kardariyê wêran kirin û bikêmî ve 4,5 metrên avê xistine di nav malan da.